درێژاهیە دیرۆکê penaberî derdek mirovanî girehana ji bo xelkê bine çar dibin dûrî welatên xwe bin. Lê tu li çi welatan nevehewî çi welat cê hewanê nedin te wî derdê giran deh berember dike. Duh mezanî ku du malbatên Kurd li firokxaneka Swîsrayê asê mane û hikûmetê biryar daye wan vegerînin Efrîka Başûr. Edîb Erdogan li firokxanê di gel keça xwe û çend kesên dî bi wan re bi Skypê ji me re got ka çima hikûmeta Swîsrayê biryar daye wan vegerînin. Sebeba vê biryarê eva ye berî niha zaten ji ber ku hindek li gorî hevpeymanên wan hevpeymanên hatîne kirin duê çerşevê de ew welatên emnî siyem hatine destnîşankirin. Yek jê jî welatê Afrikayê ye ku welatekî emnî ye û ji bo penaberat karin vegerînin wê derê û welatê Afrikayê ji wek welatekî baş boy penaberat dîtin ji ber wê sebeb. Belê kewata hûn jî Efrîka hatine Swîsra. Baş e hûn çawa gihan Efrîka? Em bixwe li Iraqê bûn ji ber egerên siyasî em ji Tirkiye reviyan û li Kurdistana Başûr em demekî dirêj li wê derê man. Bes li wê derê jî ji ber ku çi mafekî me nebû çi kimlikê me nebûn yê rasmî ku bêne qebûl kirin ji bo paşeroja zarokê xwe jî mabe me daxwaz kir ku em werin welatê Swîs. Ji ber wê jî em ji Başûrê Kurdistanê em rabûn hatin Afrikayê û ser Afrikayê re em hatin vê derê. Çima hûn nikarin Swîsrayê re îzbat bikin ku hûn mafê we heye ku hûn li wir bimînin ji ber egerên siyasî ji ber ku rewşa we a siyasî li welatê we li Tirkiye ne baş e? Belê me îsbatê xwe dane belgeyê pêdivî jî me pêşkêşî wan kirine bes wekî min gotî ew li navaroka dosya me nanerin û sebebê îltîcabûna me û em çîne û egerê me çîne evana nanerin her yek ji me jî sorunê me yê siyasî hene eger em biçin welatê xwe ji min wê derê werin girtin evê rastiyê jî me pêşkêşî wan kirine û bi belgê jî me dane wan me îsbat jî kirine bes ew li navaroka wê dosyayê nanerin. Ji min re hat gotin ku bi tinê hûn du malbatin li wir lê diyar e xelkî dî jî porane hûn çend kesin? Neha em yê ku ji Afrika hatine grûpa destpêkê em du malbatin eva kîça min e û sê hevalê din ew ji ailen ew keça wan em bi hevdû re hatin berî niha bi 45 roja piştî me du hevalê din jî hatin ji wê derê her ewan jî red xwarine piştî wan jî aileyekî din ya çar zarokê hatiye hîne duruma wan ne diyar e bes ew jî ji ber ku duê rekê de hatine em nizanin peyê çi encamek ji wê derê derkeve bes du hevalê din li ser Brezilya hatine ew ji welatekî emnî tê dîtin ew her du heval jî ji wî alî ve red standine dîsa du hevalê din ji aliyê ji Sirbistanê hatine ew jî ji ber Sirbistanê red xwarine niha. Ev çend roja hûn li wir dane û rewşa we li wir çawa li firokxanê? Eva 45 rojê me em li vê derê ne rewşa firokxanê em dikarin kurtî bêjin wekî zindaneke girtiye oksîjen li vê derê nîne 45 roj em bê oksîjen li vê derê jiyan dikin odayê ku em lê radizin ciye razana me bê pencerene ji xwe pencereyekî vekirî jî tê danîne û bê pencere û tarîne taybet tesîra xwe pir zêde li ser zarokê me kirine ez dixwazim vê taybet diyar bikim yani ev derê ji bo zaroka ciyekî ne guncayî ye yani ji bo psikolojiya zaroka ciyekî geleka xirab e. Çima saziyên mafê penaberan û mafê mirovan negihane cemûa kesiya jî şwenîne? Yani em qendir ku em me xwe gihandiye wan me ji wan re jî gotiye durumê zarokê xwe jî gotiye bes çiye nahêlin kes were vê derê nahêlin hevdîtin werin çêkirin her çi sazî be jî an jî heval bin dost bin kî be jî nahêlin em bêhim gelme em hevdîtina bikin ji qedexe kirine. Edîba xanim eger hûn vegerin welatê xwe Tirkiye çi li ser we heye çima hûn nikarin vegerin? Yani ez bi kurtasî dikarim vê jî were bêjim ji ailê me gelek şehîd hatine kirin û gelek gundê me hatine şewtandin pişka min hat zindanê de cezayê muebbet xwariye ji ber Kurdatiyê û keça min heye ez nikarim wê tenê wê bikim qurbana jiyana xwe jî û biçim wê derê û bê me girtin. Wan ji we re gotin kengî wê we vegerînin? Herî roja dawî roja dişemê ji me re destnîşan kirine roja dişembê ê me rêkin bi zorê me rêkin. Çi rêkî destê we de tune ne divê hûn vegerin yani hûn ji xwe re hewlek dî bidin yan ne?
نه حتی نه چرایک پیشه منینه همین محاله مجبوی وی کو افری گرتن بو وره کرن و من تسلیمی وان نکن بس چرایک میدن جنینه او هم بتنی مایه کو ام برخوا بدن بکیدن پیشه منهشت نه اگر یکش وان که چایان خورتا دوی تشتکی بیجا نظرم پلی پاک ماس هاری ماب کنج بر بده اردکی نخوشه اومد بد میچنه سویس را اما جهه که نینه هم بچنه اردک و دیش بند هاری ماب کن ام هیفدارن رخصتنين نفنا التواوين ما في مروفانو ما في بنابران زو بقهنوا ووجفي روشي درباز بكن وخلاص بكن قال كي سباس جوارا زور سپاس باش